Her wiha di rêya WhatsAppê de jî Nisrîn Hesen û keçika wê Pêrî jî tevlî me dibin ji Nimsa ji Vienna. Roj baş ji we re jî min spas dikim ku hûn îro bûne mêvanê xeleka me bernameya Roj Başê. Roj baş we. Spas bo we, roj baş bo we jî. Spas. Gelek spas. Nisrîn em em ji te dest pê bikin tu niha li derveyî welat jiyan dikê, tu li Ewropa dimînê lê tevî wê jî li ser sosyal medya te kar dikê bi xwe çalakvanî li ser sosyal medya te hewl didê bi zimanê xwe biaxivê, folklora kurdî dîsa pêş bixê, dîsa bide xuyakirin ji cîhanê re bi zimanê kurdî heye, çanda kurdî heye, kevneşopiyên kurdan hene. Tu li Ewropayê jî lê ema tu vê yekê berdewam dikê. Em dixwazin nameya te ji vê yekê nas bikin, armanca te ji vê yekê nas bikin. Bi rastî rast e. Dema ku em li Rojava bûn her tim em pê ve girêdayî bûn ku em zimanê çep biştexilin ji ber ku zimanekî em hatin jiyanê divê em vî zimanî fêr bibin, divê em vî zimanî biştexilin. Ji ber vê yekê dema ku ez derketim ez hatim Ewropayê min hewl da ku ez zimanê xwe biparêzim. Bi kurdî û bi aşîtkî min zimanê xwe bêjin kir bi rastî ev qa gotinên erebî yê zimanên cudahî yê di nav zimanê min de hebûn min hemû hilbijartin û min wergirandine zimanê men î kurdî resen ji ber ku ev tiştekî giring e zimanê me nasnama me ye û ne yanî bibûre ne yanî ku ez hatim Ewropa divê ez zimanê xwe ji bîra bikim na ji me re bû derfet ku em zimanê xwe hê bêhtir pêş bixin ji ber ku em ji welatê ziman çipa derketin bû ew çaxê ku em zimanê xwe hemû bêjing bikin ne ji cem min tenê divê ku her dayikê ku têne va de her dayik her zarok her çûçk û mezin divê bi zimanê xwe ve girêdayî bin. Êm li cem min armanca min ev e ku ez peyamekê bidim xelkê. Ez temenekî ciwan hatim Ewropa. Temenê min 17 salî bû. Ez hatim Ewropa û ev bû 11 salê min jî ez li vê de me. Lê bi rastî heta wek îro min ji dev zimanê xwe neberda û min xwest ez peyamekê jî bidim xelkê. Erê ez ciwan hatim Ewropayê jî lê min ji dev zimanê xwe neberda. Belê min zimanê xwe pêş xist. Belê me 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 kurdî ke resen xiste nav zimanê xwe de. Yanî ji cem min dest pê bikin û hûn jî rêza min bigirin. Em hemû bi zimanê xwe ve bigirin ji ber ku zimanê me wek min gotî nasnama me ye. Û divê divê em zimanê xwe çik bin yanî kulturê me ye ku ziman tune bê em tune dibin. Rast e. Belê rast e. Nisrîn ji xwe niha jî dema em li dîmenê te dinerin him cilê kurdî li te ne him cilê kurdî li keça te ne. Nameya te ji vê nameyek te nameyek te nî berbiçav jî ji vê yekê heye. Keça te jî ji xwe li Ewropa çêbûye. Tevî wê jî te û fêrî kurdî kirî te û bi çanda kurdî dayî naskirin. Ji bilî ku şopînerê te li ser sosyal medya jî hene, te ew jî dayê fêrkirin, te ew jî pê dayî nasîn ku gê çanda kurdî, folklora kurdî çawa ye. Em dibînin niha zarokê ê kurd jî dema ku li Ewropa tên dinyayê, dema ku li wê derê mezin jî dibin, em dibînin bê çawa bêtir meyla wan bi ser zimanên beyanî dire, zimanê xwe nî kurdî bêtir ji bîr dike. Belê. Pêrî roj baş çawa ye? Dijî te roj baş tu çawa ye? Lêlî tu dengê me dibîzî? Dijî. Te dît ke. Bijî te tu çawa yî? Pêrî pir şêrî. Kir dilê xwe derxwe xwe ji biştane. Em dixwazin gotê te bihêsin Pêrî. Tu çawa yî? Tu jî wek dayika xwe ji zimanê kurdî hez dikê Pêrî? Min got Pêrî jî wek dayika xwe ji zimanê kurdî hez dike ew hewldanê hene bi zimanê kurdî re. Pêlî tu zimanê kurdî hez dikê Pêrî? Bi rastî a ji ber ku carina jê ez dibêjimê de wilo bê hemdî min gotine min elmanî derdikevin dibê mama çime tu zimanê dibistanê diştexilê tu çime zimanê kurmancî naşta dibêje kurdî nabê kurmancî dibê kurdî. Baş e ketiye wê ferqê de ku ew zimanê dibistanê lê ema zimanê dayikê zimanê malê heye ku pê Belê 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 citahiya jê nas dike bi rastî. Ana piçekî şerim dike vî qasî ve diştexilî digot zê ha wisa bêjim ha wisa bêjim. Ê ka ji me re bêje pêrî. Ka tê çi ji we re bêje keçam? Xweşî kirûne û di çi dixwest ji we Bila re wisa digot. Hûn ê ên cem e carkê. Win werin cem e. Em dixwazin tu were. Ez nakim herim tu bi teyara. Win werin cem hûn win. Tu nayê ziyareta Rojava nakê Pêrî? Were gel me serdana Rojava, were bajarê Qamişlo, welatê me pir xweş e Pêrî. Ka xweşkirina bêje. Ez nakim tu bi teyara. Ez hiç teyara nakim. Wekî diwe. Pêrî ji teyara hes nakî. Jê hes nake dibêje firok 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 hemû ji min re dilê min têşînin ji ber vê ez naxwazim firoka sar bim. Na gula ji bo te em ê bên. Ne mişk. Waye bên cem e. Belê. Belê niha em bên ser warê em bêjin sosyal medya, ser warê înternetê. Te bi xwe bi zimanê kurdî dest pê kiriye û tu vîdeoyê xwe bi zimanê kurdî çêdikê. Gelo niha hinga dema tu vîdeoyê tu belav dikê. Nêrîna gel bi vê yekê çawa ye, çi gotin ji te tên, çi komînt ji te tên, bêhtirî xwe bi çi rengî ne? Bi rastî ez serbilind im tiştê ku ji min re tê nivîsandinê, tiştê li ser peyama, li ser komenta ji min re tê nivîsandinê ji ber ku piraniya wan a kê wek ku dibêjê gotinên serbilindayiyê ne, cihê rêz û îhtîramê ne. Ya gotina ku ez her zêde ez ez hez dikim yan ez dibînim, ez guhdar dikim wê çi ji min re dibêjin, dibêjin dibê tu mînakê ji keça kurdî re û serê me bi te bilind e. Bi rastî ev gotin min û dilê min jî fereh dikin. Ez jî gelekî kêfa min tê dema ku ez va tişta guhdar dikim. Ji ber ku ev jî wateya min e, ev jî armanca min e. Ez divim dema ku ez derkevim li ser sosyal medyayê ne hew tenê vîdyoke ez daxim bera like werin bela comment bên bela xelk min nas bikin na li cem min armanc heye ku ez mînak bim ji keça kurd re ez Cihê cihê xwe dagirim, xelka gul min guhdar bike bê o ev keçika ha çi cihê serbilindahiyê ye, ne bê o ev keçika ha ne ser xêrê çima kurd e. Bi rastî ev ji min re zor giring e û piraniya gotinê ku ji min re têne gotinê li ser komenta hem li ser peyama hem li dîtinê dema ku hinek min dibînin bi vê bi vî awayî şirove dikin serê me bi te bilind e hey keça kurd e. Belê, rastî jî serê me bi her keçekê bilind e, keçeke kurd ku li ser çanda xwe, li ser kulturê xwe parastinê dike, her wiha da ku bêtir belav jî bike di nav civakê de. Nisrîn Hesen em careke din spasiya te dikin, te beşdarî me bû, te rengek cuda da xelekê me, te rengek cuda da xelekê xwe jî. Em careke din spasiya te dikin ser gotinê te û ser tevlîbûna te û hem jî ser kar û xebatê te jî. Gelek spas ji bo te û ji bo peyvê. Gelek spas. Gelek spas dikim. Temaşevanê min niha em herin li gel mêvanê xwe Aras Cuma jî xwe rojnamevan e. Aras dîsa careke din dema te baş bê. Aras te dît mêvana me Nisrîn li ser sosyal medya vîdeoya belav dike bi zimanê Kurdî, li ser çanda Kurdî, hîn jî li ser folklorê kevin Bi cil û bergê xwe derdikeve û em bêjin çanda kurdî li ser rêya sosyal medya re ji ciwana re ji civakê re didê xuyakirin. Wek ragihandin gelo bandora vê yekê bi çi rengî ye? Gelo aliyê wê erênî çawa ne? Alî neyênî hene nînin bi çi rengî ye? Belê roj baş bo te Mihemed, roj baş ji bo te Cîhan. Roj baş. Slavê me ji bo Nisrîn hene. Yanî eger em behs bikin Nisrîn mînakeke ji ciwanên ku derdikevin ser Sosyal medya ku ewqas ciwanê min Kurd derdikevin yanî rastî mero bi wa kêfxweş û serbilind in. Îro ji bilî Nisrîn jî hene lê îro Nisrîn mêvana xeleka roj baş bû. Ji ber vê yekê em dibînin derfeta ku niha peyde bûye Ji bo ku evqas çanda kurdî, zimanê kurdî li ser sosyal medya, li ser malperên civakî de belav bibin, ev ya cihê parastina çand û zimanê kurdî ye. Lê niha em dibînin Facebook heye, Instagram heye, sosyal medya heye. Em mesela mînak Nisrîn yên ciwanên din ku derdikevin vê mîrasa kurdî, vê çanda kurdî bi derketina wê niha em bêjin bi hezaran milet dişopînin. Ne tenê pêkhateyên Kurd. Yanî ana niha jî em dibînin Ewropayê mînak dema ku neçariya koçberiyê kesên neçar bûne çûne wê de jî ama li wê derê çanda Kurdî dibînin. Yanî em dibînin carna jê hin in li Almanyan in, li Nemsan in, li Ferensan in, Swêsran in bi Kurdî diştexilin. Fêr bûne, cîranê hev in, fêdî çanda Kurdî bûne heta hinek jê cilê Kurdî li xwe dikin di dawetê Kurdan de. Yanî ev ya bi xwe çiqasî bandorek kiriye, çiqasî em bêjin çiqasî feydeyek kiriye ji bo ji bo li hemû tiştê ku Kurdî dema ku karê Nisrîn dike û ciwanên dixwe belav dibe bi van. Cil û bergên kurdî jî wexta derketin ew keça xwe bi vî rengî jî dide pêş çiqasî çanda kurdî tê parastin. Parastina zimanê kurdî, parastina çanda kurdî bi çi rengî be berxwedanî ye û ked û xebateke mezin e ji bo kurdan. Yanî îro em dibînin wexta rengê ser sosyal medya û belav dibe ewqas kes dibîne, ewqas ew dibe pêşketin çêdibe. Yanî îro hemû di aliyê Internetê de ewqasê em bêjin di aliyê pêşketinên malperan de henî her kes malperê wan î civakî çêbûne, sosyal medya çêbûye dişopîne Nisrîn çi dike. Nisrîn dire berê xwe dide ku ez ez jî bi xwe yanî wê dişopînim dibînim çi berê xwe dide ku derê yan vîdeoyekê çêdike yan ew yekê çêdike bi kurdî diaxive, behsa kurda dike, behsa çanda kurda dike, behsa ew dike. Eveya wê bêhtir cihê xwe bigire. Yanî eveya cihê ez rastî ez Nisrîn û hevalên ku ciwanên ku derdikevin ser sosyal medya ez wa pîroz dikim ser van xebatên wan ku rast e çûnin wê derê ama zimanê xwe ji bîra nekirin, çanda xwe ji bîra nekirin, cil û bergê xwe ji bîra nekirin. Ev jî çiqasî mero serbilind e bi ciwanên xwe. Rast e li wê derê ne ama ew kurdiyeta xwe mane. Ê evana ciwanên me bi vî temenî ku dema ev kar û xebatên pîroz dikin û hem tiştên baş in. Yanî ana niha em bînin ser sosyal medya bikaranîna wê nî şaş û rast jî heye. Ama ya rastî ku bi vî rengî dibe ji bo her kesî ji bo kurdan temen biçûk, mezin, jin, ciwan tiştên derdikevin mero bi wa kêfxweş e, mero bi xebatên wa, bi karên wa, bi evên wan yanî ew dîmenên ku derdikevin rastî mero bi wa serbilind e. Heta bandorî jî.